Münevver Azîzoglû Bazan, Bedena me xaka me. Ji ser kuştina Feminicide dayika du zarokê ciwan du meh derbas bûn. Xwişkê wê her hefte ciyê ku xwişka wan ji hêla hevserê xwe ve hat kuştin ziyaret dikin. Li kuçeyekê ku her çar aliyê wê vekiriye, li ser kevirên riya peyayan kulîlk, find, wêneyên wê hîn jî tên pêşandan. Xwişkên wê her hefte bi kincên xwe yên reşên şînê diçin serdana vê cihê derdora kulîlkan paqij dikin, kulîlkên nû datînin, toza wêneyê wê digirin û bi wêneyên wê re diaxivin û vedigerin malên xwe. Şîdeta li ser jinan û kuştina wan a li qada girtî û li qada vekirî bandorên cuda çêdike. Ger jina hat kuştin li mala xwe di pişt deriyên girtî de bihata kuştin, ew ê ew derî êdî heta dawiyê girtî bimaya. Qet mînakek nayê bîra min ku piştî kuştina jinekê ya di nav malê de xwediyê wê biçin serdana malê cihê lê hatiye kuştin û şîna xwe li wir berdewam bijîn. Dijî vê ew mal li xwe heram dikin û ji deriyê wê nakevin hundir. Lê kuştina li ser kolanan ne wisa ye, goreke sembolîk jî li cihê ku jin lê tê kuştin tê avakirin. Sedemên bi vî awayî dibe ku pir cuda bin lê dixwazim di mijara Feminicide de balê bikişînim ser tekîliya her du qadan ku di vê mijarê de jî nikarin ji hev cuda bên destgirtin. Lêkolînera femînîst Emanuela Borzatiello a ji Meksîkayê ji welatê ku lê rêjeya kuştina jinan ji her derê bilindtir e dibêje, Dema serdest bixwazin herêmekê bi dest bixin, destpêkê sînorên wê herêmê xakê xêz dikin. Bi giştî jî ji bo bidestxistina herêmê laş tên bikaranîn. Bi taybetî bedenên jinan an jî bedenên jinbûyî hedef in. Borzatiello dibêje ku yên ku laşê me yên îşkencekirî, terikandî û li kêleka rê hatin avêtin bibînin, dikarin asta tundiyê li Meksîko Cîtyê û li seranserê welêt bibînin. Îro kiryar êdî hewce nabîne ku şopa kuştina xwe jî veşêre. Ji bo ku li ser laş kontroleke civakî were avakirin, divê ew ji hev were rûxandin. Ew tê rûreşkirin û di bin pêvajoyeke domdar a talanê de bi tunekirinê re rûbirû dimîne. Ev pergala şîdetê cureyên heqaretê çêdike ku hêza jinan a berxwedanê dişkîne. Li gorî lêkolînera Meksîkî ev rêbaza talanê ye li ser hûrguliyan disekine û bandorên cihêreng li ser jinan û laşên wan çêdike. Lêkolîner behsa sê nexşeyên kontrolkirina bedenê wek herêm dike. Rakirina laş, jinê li cihê herî ewle li mala wê dikuje. Talankirina exlaqî, bi nîşandana laşê wê li cihekî jiyana wê ya rojane wê tazî dike û biçûk dixîne. Talankirina desthilatdariya laş ji bo desteserkirina herêmê xakê beden. Bedena jinê ji bo ku hêza xwe di nav civakê de îspat bike, di qada civakî de teşhîr dike û di heman demê de hêza xwe ya pêkanîna tundiyê jî nîşan dide. Ev her sê nexşe peywendiyeke di navbêra kuştina jinê, teşhîra bedena wê û dagirkirina herêmê de ava dikin. Lewre herêma ku jin tê de tê kuştin, tê teşhîrkirin, yekser girêdayê mêrê kujer serdest e. Ew bi kuştina jinan hem serdestiya xwe ya ser bedena jinê hem jî li ser herêmê dixwaze binxêz bike. Lê ji ber ku ne li pêş çav e, şîdeta nav malê ya qada girtî taybet pir bi vî awayî nayê dîtin. Lê têkiliya navbêra qada girtî û ya vekirî weke her mijarê di vir de jî eşkere ye. Mal ji hêlekê de laboratuwarên girtî yên tundiyê ne, li hêla din sînorên herêmên herî di bin kontrolê de ne. Ji ber vê yekê divê şîdeta li qada taybet wek diyardeyeke cuda ji qadên giştî neyê dîtin. Ya pêwîst ew e ku bê nîşandan şîdeta ku di qada giştî de pêk tê heman taybetmendiyên qada taybet di nava xwe de dihewîne. Lê weke Borzatiello jî dibêje, di jiyana me de potansiyeleke siyasî heye ku dikare wateya herêman ango territoryuman biguherîne. Analîzkirina şêwazên şîdeta li dijî jinan dihêle ku were famkirin ka laşên wan îro çawa weke laboratuwarên mekanîzmayên îşkencê û girêdayî vê ji bo kontrolkirina civakî tên pêşxistin. Lê gelo li hemberî vê rewşê ji bo destpêkirina nîqaşeke nû ya li ser tundiyê, têkoşîna ku em jin pêş dixin çi ye? Borzatiello dibêje êdî jin divê balê ji protestoyan zêdetir bidin ser encamê. Divê em bedena xwe ji laboratuwarên wan ên şîdetê xilas bikin, potansiyela wê ya polîtîk derxînin holê. Hem xaka bedena xwe û hem jî herêmê ku em lê dijîn biparêzin biguherînin. Incex bi vî awayî em dikarin ew gorên sembolîk ên li kolanan ên ku jin li ser hatine kuştin tenê ji bo ku dubare nebin wek bîranîn bi bîr bînin.